Li 28 Eyara sala 2014 Desthelata Herêma Kurdistanê aboriya serbexwe ragihand û dest bi firotina naftê bi şêwekê rastewxwe kir. Herzî kêşe û qeyranan ser hilda û hikûmeta herêmê dest bo berîka hevwelatiyan bir. Paşkeft ew dahênan e ya ku hikûmeta Herêma Kurdistanê li sala 2016 bi neyasayî derkirî. Lê ta niha parta desthilatdar hîç planek bo vegerandina paşkeftê mamosta û fermanberan nîne, belku berûva jî dijayetiya her hewlekê jî diket ku ev mafe bigehîte xwedanan. Yekê ji van qeyranên herî mezin ew jî ew bû ku paşkeftî bû paşkeftek li ser xelkî sepandî bêyî ku hîç binemayek bo hebît û pare hingê de hebû. Eger hingê jî qeyran hebûn, nexweşî hebûn, belê piştî hingê ew qeyran hemî neman her evê hikûmetê vê desthilatê refiz kir ku paşkeftek li def me hebî ji ber vê çendê. Ev birgeya paşkeftî ku kiriye di budceyê Iraqê de ku Iraqê û çendîn endama çendî leyana deng li ser day ku evan refiz kirî û evan pîş rengekî gotî metirsiye ser Herêma Kurdistanê ew xwe hîç carekê metirsiyek ser hebûna qewareyê Herêma Kurdistanê nebûye. Ew xwe ev ne metirsî ser Herêma Kurdistanê û qewareyê Herêma Kurdistanê ku vê zulmê li gel xetkî kem taybetî fermanberan. Di wî demî de ku birgeka taybet paşkeftî ve di projeyasa budce Iraqê de hatiye cêgîrkirin, lê herzî partî hate serxet û ji dervey parlemanî û pirêkeftineka siyasî û bi bihaneya terxannekirina pareyê pêtivî ev birgeye la da. Ev di demekî de ye ku hikûmeta herêmê hatiye pabendkirin ku qerzên banka TBI ya Iraqî bide. Biryara hikûmetê eva 2016 hikûmeta Herêma Kurdistanê bo birîna mûçeyê bi navê paşkewtî an lê birîn ku li 2020 jî ev her hikûmeta Herêma kabîna 8 û 9 ev biryara day. Zulmeka geleka mezin bo hatiye kirin. Xubneka mezin li fermanberên Herêma Kurdistanê hate kirin. Parekê wan bi neheq hate birîn û hate xwarin. Ya dubare ya nexweştir ev e ku careka dî 2023 ku mîzaniya budceya ya Iraqê ku bête pesendkirin tê de birgeyek bête zêdekirin dana paşkeftî careka dî desthilatê tedexul kir û ev biryara helweşand û careka dî ev zulme dubare kireve û bo egerê hindê ku rastî careka dî fermanber û yê Herêma Kurdistanê û hewlatî bi giştî ketine bêjîn bihîvîbûneka dî de. Mamosta û fermanberên Herêma Kurdistanê pêvî bûn ku birgeka taybet paşkeftî ve di nav projeyasaya budce Iraqê de bihête cîgîrkirin û rêjeyeka paşkeftî bo bihête vegerandin û livînek bikevîte bazarî û aborê hevwelatiyan geşê biket, lê careka dî partî vegerandina paşkeftî kire xewin û berjewendiyên xwe bi ser yên miletî êxistin. Amed Brîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihuk.